ام ورن سر مسئله که هیا مجیتنه چیه و مسئله خانم مالی ده مالا خو پاخرج دکن malzeme کوته ده ماده کیمیایی هنه هنک جاران تevlihev دکن yani em bejim mesela maddeye ki bu cilşuştin ne devi were bikara anine ya fraxşoji te dxa nave ya jil hev dxe ya jî em bejin nizane ku kîja ya kîjaye helbet ev jî dibe sedema bijarketine û zirarê dide bedena insana taybetî jî çeremê merva zirareka mezin dibîne ji bo ku em xwe ji van ziraran biparêzin jî dema paqijiyê lazim e ka em çi bikin hemû hûrgulî di nûçeya me de ye. تماشور سوی پاکش کن، جبوی کو هیجان ببی خوشی که پاکش ببی. درمان و آویت تبلیغ هفت کن. وکی درمان دی چند درمان؟ وکی دو درمان دی وجه بین خوش کرنه عمل مالی رشینن بین خوش دی. آوا به درمان آکوپه جلدین شوشتن، اسیدا هیدروکلوریک و درمانین کلکه اندردخن و هر وکیدن. گلکس به malzeme و سامال آخه پاکش کن. gelek insan ji ku mala xwe paxij bikim malzemeyên kimyevî bikartînin. Lêbelê ev malzemeyên kimyevî gelekî zirarê dide wan û dibe ku insan pê bimre jî. Tuz ruhu çamaşır suyu gotu tevlihev bike %100 zehirlenme çedbi. çamaşır suyu cîv tiştekî rot xwe nafhemta. Yego tiştekî zehîrla bişneb. Xweşiktir temiz dike. Bana tevlihev dikin? Carna yani go dermanê goriyaya çê bibên tevlihev dikin. Tevlihevkirina va malzemeyin paqijî riskeke mezin e. Wan da hidroklorik asit heye. Hidroklorik asit ez bêjim asîdekî gelekî giring e ne baş e gorî laşê merva ew heta merva jelbûn dike li pişka merva zêdetir jî tesîra wî zaf zêde ye nexweşî kronik derdike heta kuştinê jî yan meriv dimre jî yani hene ev tiştê baldarî nekî yani tevlihev bikî wî gas têne derdkevinin holê. Pesport bejin dişuna malzemeyin kimyevi de malzemeyin xwezayî şehne û divê em wanan bikarbînin. Bijim leymun na ava leymunê li sîrkeyê yê sêva dikarin tevhev kin rûnê em bijin lavanta yan jî bersiv wan rûna tevhev dikî wana ew dikî karbonat gelek tiştekî taybetî ez bêjim wana pêşniyar kim tevhev kî paxij bikî daha baş e ne kimyevî ye nek baş e ne jî zerarê bidî laşê xwe. gelek ceramas ke denin ya jike yazma xom dora de xod denin jbor xatir ko çamaşır suyu tuz ruhu etkineke. Dema meriv bi malzemeyin kimyevi paqijî bike divê tevdîrên xwe jî bigire. Eger tu baldarî wana jê destê xwe neşû yan jî wan kinc dibin yan tiştê dinê dibin feraka dişon ewa gelek pirsgirêk dibe yani wî çaxî nek kimyevî tu tevhevkî yani hewceyekî wî maskê xwe destê xwe lepikê xwe têxî destê xwe bixeftî. Spor dibêjin ji bo tenduristî û siheta mirov tiştên xwezayî çêtirin.